Hêrişkirin bo ser pîroziyên Îslamê azadiya raderbirînê ye. Berevanîkirin jî tawan û sizadan e. Li ser skalaya berpirsekê partî li Zaxo, Xakvîn Mihemed çalakvanê biwarê hizra Îslamî hate zîndankirin. Pêştir wî berpirsî sifkatî bihayên Îslamê kiribû. Xakvînî jî li torên civakî bersiva wî dabû. Piştî çend rîniştinên dadgehê Xakvîn kefalet nehate azadkirin. Belku hate ragirtin û ta piştî cejna Qurbanê dê di zîndanê de bît. Di gelek kesa bînîn yanî dên rexna li îslamê girin û rexna li pêxemberî aleyh selat weselam girin heta dê rexna li Rebbil Alemînî girin. Ev tiştekî gelekî normal e tebîr anî re'yê di qanûnên de bes eger ez hatim min dîfaş wî Rebbî kiriye yê ez dayim û wî pêxemberî kir aleyh selat weselam ku yê bo me hatî ev li vêrê teşîr e îstîhza e. Qanûna vê cadê herikînin û heta skalaya û her çi tiştekî heye. Felvêre çi diyar dibit? Diyar dibitin ku te desthelatekî ya heye dijî vê çendê ye. Dijî hindê ye ku hukm îslamê bête kirin, dijî hindê ye ku şeaîrên îslamê dirist bêne cêbecê kirin. Fe tu vê dikey çi bi dest te ve têt? Hîç. Cadê ji xwe tora dikey, dengderê xwe ji xwe kêm dikey, kadirê xwe ji xwe şermizar dikey. Çalakvanên devera Badînan jî dibêjin, Elşîna ku dawakarê giştî û ewqaf hember wan kesên bêrêziyê pîroziyên Îslamê dikin bihêne ser xet, xelkê musulman berevaniyê ji xwe diket û nerazîbûna xwe diyar diket. Lê desthilat vê çendê bi ser pêçî û tawan zanît. Nûke gelek cara dibînîn kesekê bêbiha û yê çi ne bi navê rewşenbîrî û hedaretê diêtin hêrişê kete ser pîroziyên musulmanan. Elvêrê diviyaba dawakarê giştî, ewqaf, dadgeh, dadwer bihêne serxetê û sinûrekê bo van cûre kesa bidanin ku nabin pîrozî û miqedesatên misilmana, nabin hestên misilmana bihêne şikandinê. Ev çi çi azadî, bi çi re derbirîn eve vê çendê dikin. Û li beramber eger kesek bihêtin redda wana bidetin, kesek bihêtin berevaniyê ji dînê xwe biketin, Kesek bihêtin yanî bersiva wan bidetin li vêrê dê vî kesî tawanbar kin, dê vî kesî desteser kin. Evî hêriş ya kiriye ser azadiya xelkekî. Baş e pa eger ew hêrişê bikete ser azadiya min, ma ne mafê min e ku ez berevaniyê ji xwe bikim? Desteserkirina xelkê nerazî li devera Badînan bihaneyên cuda cuda di berdewam in. Ji bilî wan rojnamevan û çalakvanên li ser daxwaza mafên xwe hatine girtin, Di niha de girtina hevwelatiyan ser berevanîkirinê ji Îslamê û sizadana beşeka mamostayên ayînî bûye siyaseteka niya desthilatê li devera Badînan. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.